Bi çirûska yekemîn ya şoreşê ku pêşengtiya wê jinên Kurd di Kurdistanê de kirin, bi felsefeya Jin Jiyan Azadî jinên Rojava pêşengtiyekî di şoreşa Rojava de bi navê Pêşengtiya Şoreşa Jin ji bona şoreşekî azadî, demokrasî û wekheviyê hate lidarxistin. Ev şoreş ta ku jiyanekî azad, jiyanekî birûmet tê de tevahî em bêjin jin bi awayekî azad, bi awayekî demokras, bi awayekî aşîtiyane jiyan bikin. Lewma jî bi dehan destkeftiyên birûmet, bi dehan destkeftiyên ku bi rastî jî di sedsala 21an de ji bona jinan bû mîrasekî tekoşînê, mîrasekî berxwedanê, mîrasekî ku tevahî Kurdistan, tevahî cîhan li ser vî mîrasî diha tekoşîn û berxwedaniya xwe xurt bike, mezin bike. Ev destkeftî ne tenê di alî em bêjin siyasî de, lê belê di alî civakî de, di alî rêxistinî de, di alî diplomasî de, di alî em bêjin hunerî de û di tevahî aliyên em bêjin ku jinan pêşengtiya wê kir, taybet em dikarin bibêjin jinên Kurd li Rojava pêşengtiyekî xebatekî netewî jî ku yekîtiya yekrêziya jinên Kurd û yekrêziya em bêjin tevahî Kurdan li Rojava bê kirin. Ji bona wê jî em dikarin bibêjin ji şeşê çile de êrîşên hovane li ser herêmên Rojava taybet ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dest pê kir heta ku Bakur Rojhilatê Sûriyê û herêmên Rojava. Ev êrîş êrîşên qirkirinê ne. Ev êrîş êrîşên ku bi komplekî navdewletî taybet li ser herêmên Rojava, li ser mîrasên têkoşînê yê ku bi salên demdirêj hatiye avakirin, li ser destkeftiyên şoreşa jin, li ser hebûn û nasnameya gelên azadîxwaz û di dereceyekê de li ser azadiya jinan îradeya ku li Rojavayê Kurdistan hatiye avakirin. Ji bona wê jî di taybet di van demên dîrokî de ku em tê re derbas dibin, êrîş û xeteriyên mezin li ser destkeftiyên şoreşa jin heye. Niha jî hewldanên herî mezin heye ku careke din jinan bêdeng bikin, bênasname bikin, bêhebûn bikin, bêmav bikin. Li hember em bêjin van êrîşên ku dixwazin li ser jinan feriz bikin û di sedsala 21an de ku wekî ku çawa jinan pêşengtiyekî pêşengtiyekî ji bona demokrasî û wekhevî û aşîtiyê kir û bi dehan berdêlên giran em bêjin dan û di hundirê vê şoreşê de bi rastî jî sîstemekî nimûne ji bo azadiya jinan û azadiya civakê de hate avakirin ku her kes tê de bi awayekî em bêjin bi rûmet tê de jiyan bike. Niha li ser van destkeftî û pêşengtî û qehremantiya jinan kiriye xeteriyekî mezin li ser heye. Dixwazin careke din jinan vegerînin sedsalekî ku tê de ker û kwîr û lal be. Lewma jî bangewaziya me wekî jinên Kurd, wekî Komîta Jinên Kurd yê Netewî li Rojava ji bo tevahî Kurdistanê, ji bo tevahî em bêjin Ewropa, ji bo her Kurdekî ku ji ji bona Kurdetî, ji bo her jinekî ji bona nasnameya jina Kurd, ji bona her ciwanekî ku dilê wan ji bona azadiyê lê dikeve, em bi hev re tekoşîna gelê Kurd ya ku di Kurdistanê de û seranserî cîhanê de tê meşandin em silav dikin. Berxwedaniya ku ji bona piştgirtiya Rojava em ji qadên şoreşê, ji qadên tekoşînê silav dikin û em dibêjin berxwedaniyeke pîroz bû. Lê ji bo ku em vê berxwedaniya pîroz hîn bêhtir bi gavên bi kok, bi gavên serkeftî, bi gavên ku bi rastî jî pêşerojekî misoger bike, Em pêwîstî dibînin ku kongrê netewî were lidarxistin û ev kongr hîn bêhtir gavên serkeftinê, gavên em bêjin bi kok ji bona misogerkirina mafên jinan, mafê Kurdan pêk bîne. Ji bona wê jî em di wê baweriyê de ne ku bi lidarxistina vî kongrî wê gavên herî serkeftî ji bo jinan, ji bo gelên Kurd wê pêk were. Li hember qirkirinê, li hember dagirkeriyê, li hember hişmendiyên nijadperest, li hember hişmendiyên olperest yê ku dixwazin niha jinan bêdeng bikin, bêmav bikin, bêhebûn û nasname bikin, di sedsala 21an de taybet ji bo parastina nirxên şorişa jin, ji bo parastina destkeftiyên şehîdan, ji bo parastina hebûn û nasnameya me YPJ, Taybet ji bona ku em van pîlanan vala derbixînin û misogerkirina mafên xwe di destûra bingehîn ya Sûrî de misoger bikin. Werin bi hev re li qadên tekoşînê bangewaziya me ji bo tevahî jinên Kurd in, ji bo tevahî jinên Kurdistanê de werin em bi hev re di qadên tekoşînê, qadên berxwedanê pêşengtiyekî kongrê netewî yên jinan bikin ta ku em mafên jinan misoger bikin û em karibin ev bike pêngavekî ji bona lidarxistina kongrê netewî yê giştî Kurdan. Ji bona wê jî wekî ku çawa jinan pêşengtiyekî di xebatên netewî û pêşengtiyekî di şoreşa Kurdistanê de ji bona civakekî azad, demokras, ji bo jiyanekî wekhev dane kirin, em ê bi pêngava lidarxistina Kongrê Netewî yê Jinan jî em ê gavekî mezin ji bona misogerkirina tevahî mafên jinan û mafên Kurdan di Kurdistanê jê de bikin.